Navê min Bayram Buksel. Ez farkî me. 2012 da min destkarê resim kir. Min mekteb nexwendin. Ama piçûkayî de min hergav dixwast ku resim çêkim xwe. Wa min çûn İstanbulê şixûlên me mektebê bera ku me nexwest me dest resim nekir. 2012 da min hobî olarak dest pê kir. û hingî meşiya xweş çû, kêfa min jî jê rahat e. Kêfa wî jî demek ji me rahat. Me dewam kir. 2025 da min sergiya xwe pêşî vekir. Pêşevengir Dîtavê. 37 roj berdewam kire sergiya me. Min berê mesela min qe ew nedkir yani pêşevan sergiya ez vekim. Kê resmê çav resmên dîte teva dipirsî te vekirî ya da te kîjan mekteb xwendî dipirsî min digotim ve nekirî ez nehazirim yani ji wî navayî hêv nînim. Gelek kişî jî mervan jî ew dike digo çima te venakî pir xweş kin diye min jî xwe digo nihaz nehazirim. Nitekim Şemus Diken mevdu nas kir vê derê wî min davet kir savî. Govere Dîtavê ji xwe sergî veke. û bînayê me ilk sergiya xwe ewil me Dîtavê vekire. Ez ser mitolojî. Ser mitolojî çê dikim û ew me çîrokê me Kurda. Wextê ku em biçûk bûn jî pîrê me dayikê me ku çawa ku ji me re kilama digotin behsa memûzîn dikirin, behsa dewrê Şeevdî dikirin û van dengbêjê me kilamê wan û çîrokê me em pir ez ji wan min hez dikir. Ser wan difikirim ser wan ew gav çê dikin. Min de memûzî jî xêz kiriye, min dewrê Şeevdî wî jî xêz kiriye û ağırlıklı olarak mitolojî Mezopotamya. Hüner ji bûna min pêşiya tiştî hezkirine. Çıxa ez yani ew bikim jî ez hew dînim resim çê dikim. Ji bê xwe da çê dikim. Ji bin wîna ji min re îlla hên ji bûna armanjkî çê nakim. Ji bo sadece tiştê dilê xwe ez çêkim. Serê ewil ji bûna wîna yani ev tişt dilêm da nemîne. Min ji wîna wî dest pê kir. Veke heta îro resmê çekî tev ser van mitolojiya bûn. Tev jî tiştek mêjê me davûn, mergorînەوە ya da tiştek ku me bîst wî ji dayikê xwe ji pîrkê xwe. Mergorî wan da ew kir yani xêz kir. Teknik vega hem kabartma hem de karışık teknik. Yağlı boya, akrilik boya, karışık teknik em jê ev pişme sade akrilik boya. Akrilik boya heki kabartma tarzı ya yani ev ya hem ispatolla hem fırça duşkulun. Boya pırsel edelim daha para ödekin. Ama heki karemin yine kahi sadece kabartma. Cihat mesela 3 boyutu ta ev ki